Dengbêj Reso, bi navê xwe yê din Resoyê Gopala. Reso di sala 1902an de li gundê Kerîmbeyliya Îdirê ji dayik dibe. Eslê xwe Kumkî ye û Kumkî jî digihîjine Redkiyan. Navê Kerîmbeyliyê berê jî Milo ye lê bi piranî dibêjin Kerîmbeylî. Dengbêj Reso sê cara dizewice û bi navê her sê jinên wî jî Emê, Gulê û Sakîne ye. Ji van jinan çar kurê wî heşt heb jî qîzê wî çêdibin. Evana di rêzgê de Elkerîm, Sadiq, Sebrî, Zelîxan, Hediya, Fatma, Perîxan, Belqîzar, Perîzade, Senem û Sînem in. Navê bavê Reso Welo ye. Pîşiya bûyîna Reso, Weloyê bavê Reso, Evdoyê biriyê Welo û eqrebayê wan ji Rewanê li etegê Çiyayê Elegezê gundê Waransovkê hatine Kerîmbeyliya Îdirê. Li pey re di sala 1902an de Reso li gundê Kerîmbeyliyê tê dinyayê. Zarê Welo pênc kur du qîz bûne. Evana jî mezin heta piçûka wiha bûne: Ahmed, Mihemed, Reso, Hemîd, Ûsiv, Hezê û Cewahir. Ji Reso re dengbêjtî ji Weloyê bavê wî û Evdoyê apê wî de dimîne. Welo û Evdo ji dengbêjiyê jî cem Evdalê Zeynikê û Guleya Xamûrê Fileh hîn dibin û bi van re rûdinin, radibin, kilama dibêjin, dengbêjiyê dikin. Malbata Reso li gundê Kerîmbeyliyê gelek dimîne û ku pezê wan zaf in, Reso hema sa diçe ber pezê xwe de. Li ber pez ku hema sa kilama dibêje, xelkê dev dora wî hêdî hêdî nas dikin û dibînin. Reso piştê bavê xwe dibe çavkaniyeke mêrgê dengbêja. Rojekî dengbêja mezin Guleya Fileh Xamûrê diçe Kerîmbeyliyê. Reso ji wê çaxê ber golika bûye. Bavê Reso dibêje Gulê de hela dîna xwe bidê dengê Reso çan e? Gulê jî guhê xwe didê Reso ku gelek xweş dibêje dibê dengê Reso xweş e û eva gelek xweş jî dibêje. Pey re Reso jî mîna bavê xwe dibêje, dilorîne, dixulxulîne û dibe dengbêjekî baş baş. Piştê çend salan ji eqrebayê wî de mala Esê Beko di gund de dimînin, mala Welo jî diçe aliyê Erzirmê. Hinek jî wan diçine Xinisê gundê Mele Dawûd, hinekî wan jî diçine aliyê Mûşê de. Mala Reso çend sala li Xinisê dimîne, Weloyê bavê wî di gundê Mele Dawûd de diçe ber emrê Xwedê. Li Mele Dawûdê dengbêjekî wî çaxiyê mezin, dengbêj Hecî Sîno hebûye, li ber destê Evdalê Zeynikê bûye dengbêj de û dengbêjekî zaf mezin bûye. Reso ber destê dengbêj Hecî Sîno kilama dibêje, xwe hingî diçe pêş dixe û di nava xelkê de gelek tê naskirin û êdî ew jî dibe dengbêjekî mezin mezin. Dengbêjê mezin Reso bi van nava jî tê naskirinê: Resoyê Gopala, Resoyê Mihacir, Resoyê Qilîwelo û Mîrê Dengbêjan. Reso piştê çend sal mayîna li gundê Mele Dawûd mala xwe bar dike gundê berê girêdayê Qereyaziyê bû û niha jî girêdayê Qereçobanê ye gundê Gopala kir. Ku di Gopala de pirê hate naskirinê, piştê wî jê re gotin Resoyê Gopala. Çend sal beriya niha Dinya TVyê li qîzê Reso û eqrebayê wî Mûşê re hevpeyvînek kir. Di vê hevpeyvînê de qîza Reso got ku em Redkî ne û ji Rewanê hatine Îdirê de. Jiyana Reso piştî evqas mayîna gundê Gopala îcar ji Reso mala xwe bar dike Kopa Mûşê gundê Xerkis. Li Xerkisê zav Reso hez dikin û şêxê wir lê xweyî derdikevin. Ji ber ku Reso ji Redkiyan e, Redkî jî ji Rewanê hatine li van dera hinek jî jê re dibêjin Resoyê Mihacirî. Dengbêj Reso piştî çend sal mayîna li gundê Xerkis îcar jî mala xwe bar dike gundê Arincikê. Xelkê vî gundî Kumkî ne û Kumkî jî digihîjine Redkiyan. Mala eqrebakê wî jî vê derê ye, navê wî jî Hecî Îbrahîm e. Reso çend sala di vî gundî de dimîne û pey re mala xwe bar dike gundê Gopala. Piştî ku mala xwe bar dike Gopala, şêxê gundê Xerkiz pir jê hez kirine diçine cem dibên îllahîm tê dîsa mala xwe bar ke Xerkizê. Yan jî qe nebe hema mala xwe bîne gundekî nêzîkî gundê me. Piştî ewqas ber Reso digerin, Reso mala xwe dibe gundê Kopê Xoşgeliyê. Li Xoşgeliyê jî eqrebayê wî hebûne ewa jî mala Elesoriya bûne. Reso neh sala li vî gundî dimîne, şêxê gundê Koxakê têne cem dibêjin were bibe dengbêjê malê me. Reso jî diçe Koxakê dibe dengbêjê malê wan. Li Koxakê di sala 1958an de Şêx Xiyasedîn diçe teyîbekî distîne, dengê Reso qayd dike û çar pênc heb bandê wî derdixe. Piştî vê jî Reso mala xwe dibe Şemerşêx û Melekorkê. Li van her du gunda jî malbata xwe va gelek sala dimîne. Piştî vê jî sala 1967an de mala xwe dibe gundê Piyong û piştî Piyongê jî di sala 1973an de dibe gundê Şêxayê Gebolan. Şêxê gundê Gebolan isa heq edalet zanibûne, isa baş bûne ku destê xwe jî li ti kesî nedabûne paşkirinê. Reso wisa ji gundê Gebolan û xelkê hez dike ku Şêx Cemal wexta ku diçe ber emrê Xwedê, Reso li ser wî kilama xwe ye menal menal derdixe. Wî wextî çima ku du jinê wî û kozî kulfetê wî zêde bûne hûr bûne, ji bo derbasiya dinê hema sa mala xwe cî bi cî bar dike. Bar dike ku bar dike, vê carê jî mala xwe bar dike gundê Redkiyayê Qeraxil û heta sala 1976an li vî gundî dimîne. Reso ji ber felaketê sala 1914 û 1918an de hebûna xwe hemû winda kiribûye. Ji bo vê hema sa mala xwe bar dike seba ku îdara xwe bike. Gundê ku mala xwe dibe him dixebite him jî dengbêjiyê dike. Di sala 1968 û 1969an de li Rojavayê Kurdistanê ji bo ku qarişê Reso kilama bêjin du heb dengbêj têne mala wî. Rûdinên piştî ku dirêj dirêj kilama dibêjin Reso zora wan dibe. Evana di nava xwe de dixine pistepist, derdixin qaweke bi navê Miraye tehl îkramê Reso dikin. Reso dizane ku evna nava xwe de dixine pistepist tişte heye, pîşiyê hez nake qawê bixwe, lê paşê dibêje wele hema jar be jî ez ê bixwim. Ez nexwim wê zaf şerm be. Reso ku ça qawê dixwe mîta jara me re di qirka wî de diçe xwarê. Qirka wî diqelişe û sê sala dengê wî dernayê nikare kilama jî bêje. Hevalê Resoyê xelkê Tekmanê navê wî Hecî Zekî dîna xwe dê Reso ku nikare kilama bêje zaf ber xwe dikeve di sala 1971an de Reso hildide dibe nexweşxanê. Dixtor dibêje hine dane Reso de ji bo wê dengê wî çi ye. Tîne çend heb dermana didê ji bo ku dengê wî vebe dişîne malê de. Reso van dermana dixwe dengê wî hinekî vedibe lê dîsa jî weke berê xweş nabe. Reso nasekine dîsa kilama derdixe dibêje dilorîne dişewitîne. Îja wê çaxê Reso pirê şairekî mezin e, Şakiro û gelek dengbêjê Serhedê jî li ber destê wî xwe pêş dixin. Hinek jî li cem wî dibine dengbêj. Piştî salê dirêj Reso di sala 1976an de mala xwe bar dike Manîsaya Tirkiyê. Li Manîsayê çar sala dimîne lê zaf zaf jî xerîbiyê dike. Rojekî di baxçekî de dixebite, diweste, rûdinê ser kevirekî, destê xwe dide pelegoya xwe, bi dengekî êl kilamekî dibêje. Tirkê cînarê wî tên dibêjinê çaviya Reso kê miriye? Eva gotina wan zaf zora Reso diçe, Reso evê hezm nake, mala xwe hiltîne, bar dike û di sala 1980an de vedigere Mûşê gundê Pagê. Li vê derê di sala 1983an de nexweşiyeke pîs dikeve. Zaf nexweş dikeve. Şêxê Asedîndîna xwe dê ku Reso zaf nexweş e, hildide dibe Enqerê nexweşxanê de. Lê mixabin Reso li nexweşxana Enqerê ji ber nexweşiya xwe giran diçe ber emrê Xwedê. Şêx Xiyasedîn cenazê wî tîne Pagê de û li Pagê cenazê wî hiltînin. Ne jar dibe sebebê dengbêjtiya wî ne jî feqîrî dibe kevirekî li pîşiya wî. Reso li pey xwe hezara kilam dibêje, hezara pey xwe kilam jî dihêle û hiştiye. Hezar rehmet gora wî be. Hinek dibêjin Reso di sala 1926 û 1932 de tevê şerê Kurdayê bi Tirka re jî bûye lê kes nizane rast e yan jî rast nîne. Zarê wî ku mane jî Elkerîm û Sadiq niha li gundê Pagê dimînin, Sadiq jî li Denîzliya Tirkiyê dimîne.